Îro hevrê û şagirtên rojnamevan û lêgerînvanê heqîqetê Seyîd Evran li Qamişloyê bûn. Wan mamoste, rojnameger, şoreşger û pêşengê çapemeniya azad, hevrê û şehîdê rastiyê Seyîd Evran bi merasîmekê bîranîn. Çalakiya bîranînê ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Azad ve hat organîzekirin. Kesên li bîranînê axifîn careke din behsa ked û têkoşîna şehîd Seyîd Evran kirin. Şehîd Seyîd û hevalên wîna de wesif têrê nake ku mero hestê xwe îfade bike, mero fikrê xwe îfade bike, mero girêdanê xwe îfade bike û hevaltiya xwe îfade bike. Ez yek ji wa kesê rê hevalê heval Seyîd bûm. Di xebatê çapemenî de di salê 2004 an de ku di nav vê xebatê de me hevdu nas kir, di nav vê xebatê de me xebat hevdu re da meşandin û di wê demê de ez bi xwe nû tevlî xebatê ragihandinê dibûm. Lê her tim min heval Seîd dît mîrasa ku di vê qadê de çêdibe dibê parêzvan jê re. Û her tim fedayî bû ku karibê ne tenê pênûsa xwe vî mîrasî biparêze, bi rihê xwe biparêze. Û me her tim li kêleka xwe didît û her tim em bawer bûn ku heval Seyîd wê vî mîrasî zindî bihêlê. Bi gotinekî be, bi helbestekî be, bi bi xeyalekî be. Me dizanîbû, her tim me digot, heger ku îro besmetê dindandin, parêzvantiya wê wê heval Seyîd bike. Ez jî weke rêhevalekî wî yê salên dirêj ku her tim em sozdarê hevaltiya rast bûn, hevaltiya heqîqî bûn û her tim me ew hevaltiya xwe germ parast, ez jî yek ji hevalê wî yê ku ez soz didim. Di xebata rojnamevantî de ez ê her tim bi parêzvanê vê nasnameyê çiku ez bi xwe jî xwe yek rojnamevan dibînim û xwe wek parêzvan dibînim. Ez soz didim ku ez ê rêhevalê wî her tim bim. Berxwedan û tekoşîn ji bona gelê xwe.